Êj Pîranşar derketin rê ber bi Mehabadê diçin. Erdeke rûpî rast heye û zehf bi bereket e. Heya niha herî zêde min pancar dît li virê. Li virê gelek dexl û danê dijî li vê erdnîgariyê têne hilberandin. Derdor wî çiyayê ew çiyayê heyîn dibînin jêr dibêjin çiyayê Sîpan û jêr dibêjin ku li wir gora Siyabend û Xecê heye. Yanî ne tenê li Bakurê Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê jî bi navê çiyayê Sîpan û keleha keleha yan jî gora Siyabend û Xecê heye. Ev der deşta Lacan e, deşteke berfireh e û di vê deştê de ji bilî pancar gelek fêkî û dexl û dayin û zexîre tên hilberandin û çandin. Genimê vir bi nav û deng e, gûyzê wê hene, sêvê wê hene û deşteke berfireh e werhasil deşta Lacan. Herêma Mukriyan jêr dibêjin. Herêma Mukriyan jî di navbera Şîno, Serdeşt, Mahabat heya nêzî Seqizê berfireh e jê re herêma Mukriyan tê gotin. Ev jî gundê Pesmên ha em di nav de diçin gundekî mezin e wek nahiye bifikirin. Weke bajarokekî. Ew der qel'î qel'eyî Qerenî Axayî Mameş e. Mameş navê eşîra wî ye. Ew dibêjin ku di dema 1946 de li hemberî Qazî Mihemed li gel dewletê saf girtiye û ji ber wê dewletê jî ew kiriye waliyê yanî fermandeyê fermande tê gotin li vir lê lê walî waliyê Mehabadê wî xelat kiriye yanî dewletê. Ew ji vir bûye ji vê nahiyeyê bûye û ew der jî qesra wî ya jî qel'eya wî bû. Belê rû di bin ewra de şewqa xwe belav dike li ser deşta Lacan. Ev deşt hûn dibînin bê çiqas berfireh e. Û ca niha em ber bi wî çiyayê Sîpan ve diçin. Ez ewsa nîşanî we bidim. Awa li hemberî me çiyayê Sîpan e. Herê cihê Siyabend û Xecê. Lê ev de rojhilatê herêma Mukriyan e û di navbera Pîranşar û Mehabatê ye. Nebêjine. Serhedê ye. Berê sêvan e, sêv dane hevê û birine ber bi serdixane dibêjin yanî bûzxane. Ew demê ku fiyetê wan zêde be difiroşin axlebê vir wisa dikin. Sêvên herî baş dişînin ji bo welatên derve û yê kalîteya duyemîn li nava Îranê belav dikin û kalîteya sêyemîn jî li bajarê ku ev sêv lê têne hilberandin li wê têne firotin. Rengên payîzê li her derê xuya dikin. Belê. Çiya Sîpanê hûn dibînin. Ev rêze çiya bi vî awayî heyanî Mehabadê diçe û ji xwe ez ê dîmenê Mehabadê jî nîşanî we bidim. Di navbera gelek çiyaya de bajar ava bûye. Ew gundê Hanî ku hûn dibînin jî bi navê vî çiyayî ye. Kêlê Sîpan dibêjin. Yanî kêl hûn dizanin ew kevirê ku datînin ber serê mezelan bo vê yekê jî îhtîmalek mezin bo Siyabend û Xecê ew navê xwe daye wî gundî jî wisa dibêjin. Ev gund gundê Xurênc e. Kevirê wê meşhûr in. Kevirên ecêb dibêjin lê hene. Hên ji wan wisa hilû ne, meriv dê qey bi destê mirov hatine çêkirin. Min ji van kevirên bi vî awayî min hinek li derdora Çermûgê dîtibûn. Ev tehtnê mezin a hêlîneke leglegê jî ha li derê heye. Ew hêlînê ku heva behs kirin ihtimalek mezin ew e. Ser tehtekê. Bo wext tune ez nikarim bisekinim û va dera nîşanî we bidim. Gundê Xurinc, ristayê Xurinc yanî gundê Xurinc. Belê. Erê, erê wela der pir xweş in. Rengê payîzê pir deran xuya dikin. Çiyayê bilind, newalên kûr. Mirov naxwaze roj xilas bibe. Xwezil derfet hebûye ku mirov bi şev û roja li va dere bimeşiyana û dîmen min bikişandana bo re parve bikirana lê mixabin ew derfetê min tune ye. Bo wê jî tenê di çûn û hatina di navbera va bajara de bi vî awayî qe nebe ez vê erdnîgariyê nîşanî we bidim. Mebesta em piçekî ew e. Yani em ê şin derketina rê em ê li bendê wan bin. Şivan, dihevşivan, extiyar, mêşinê xwe êdî ji ya dibine çêrî, dibine çêrê ji gund derdikevin dibine çêrê. Ev çiyayê bilind yê di nav evra de em dibînin. Belê. Navê wî Qelay Şajin em cara dibêjin yanî bi soranî yanî Keleha Şajin. Belê. Yanî şehê wî jin bûye ev kela dema çiyayekî pir bilind e û pir asê ye. Navê vî şahê Boştu bû Boştu. Şehê Boştu. Boştu navê wî. Boştu. Are Boştu. Belê. Dema tu bixwazî biçî wê adim pir biweste pir cihekî wê asê ye heye. Erê. Sê aliyê wî girtî û tenê aliyekî wî tu dikarî ji aliyekî biçî. Belê. Û sê aliyê wî girtî ye yanî şikêrin pir mezin. Cihên behs dikin li derê heye di binê ewra de xuya nake baş ama di dawiya van çiyayan de vê newalê de. Belê. Ev tiştî ku dibêjin devokî hatiye yanî zêde lêkolîn nehatiye kirin. Erê. Lê dibêjin dema ku Ereb êrişî vir anîne. Erê. Ev şajin gelê vê herêmê kom kiriye birê Belê. birê vê milî vê ser vî çiyayê. Erê. Dema ku aniha jî em biçin wê ev cî hene yanî cihê mala heye. Erê. Cihê mala çê kirine bi kevira çê kirine. Lê hene xerabe ye yanî ne. Ew ne sağlam. Ne sağlam belê. Yani wekî cihekî kevnar tê xuya kirin. Dibêjin ev gel kom kiriye ji vê herêmê kom kiriye birê vê derê ji bo ku Ereb wan nekujin. Erê. Û li vê bilindî cihê avê çêkiriye yani cihê çawa bêjim ji bo sekvaniyê çêkiriye her tiştek çêkiriye. Belê. Û sê alî girtiye feqet cihekî wî heye ki dikarî pir û jî bi sextî. Yani tê gerek biçî jûr gerek bi şivik û bi ew ê biçî. Bi çawa bêjin yani bi tena biçî. Erê. Ne bi hesanî dikarî biçî. Belê. Yani çîrokekî wisa heye. Belê, saet xweş. Spas dikim. Ez bawer im we çîroka wê we jî guhdar kir û we fehm kiriye bê hevalî çi got. Em di navbera du gunda diçûn yek jê lek beyn milê rastê lek bigorînin lek beyn em milê rastê çepê jî baxî ala baxî tiştek bû min ji bîr kir. Kanîbax. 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 Ev zincîreçiya jî zincîreçiya di navbera Pîranşar û Mehabad û dera heya herêma Serdeştê. Belê. Navekî wî yê taybet heye ya dibê ji bo te balkêş bê ev nav em jê re dibêjin lend. Lend. Yani de İngilizce de heye land. Yani wekî çawa bêjin land yani zevî erd. Erê. De İngilizî. Belê. Li vir jî em jê re dibêjin land. Ji vê rêzeçiyayên ku ji Pîranşar Navbera Mehabad û Pîranşar û dera heya Serdeştê. Belê. Ev lend e. Û çiyayên pir bilind tê de hene. Çiyayên pir yani çiyayê herê mezinê herêma Mehabadê li vir ketiye. Erê. Em jê re dibêjin meydan aster. Meydan aster. Çiyayê herê mezin ya çiyayê herê bilind ne yê mezin. Erê. Çiyayê herê bilind li herêma Mehabadê meydan aster jê re dibêjin. Nêzî 3000 metroyê bilindiyê bî. Belê 3000 metro bilindahiya wê meydan aster. 600 wê jî heye teqrîben. Ha. Çiyayên pir xweş, herêmekî pir xweş, geliyên pir bi bereket, pir av. Hirç jî heye, hirçê bir zehf e. Hirç ha? Erê. Hirmî jî hana xwe zehf in. Hungiv û hirmî. Erê. Em hildikişin em ê heyanî nêzî Mehabadê bi çiya ve hilkişin û pişt re jî em ê ji çiya da kevne berjêr. Riya vir sehf riyeke yanî bo gerê aslında ema gera bi motor riyeke xweş e. Lê bo wesayîtê na. Bo maşinê. Wekî war. Erê belê ewa cîkî biçûçik e. Ev ji bo ew ê çêkirine ji bo hengivîne çêkirine ji bo ki hirçanên hengivîne netizin. Derdorê wî wekî qereqolekî çêkirine. Erê min gava din dema em hatin min bala min kişand niha car din. Belê ew ciyê ku derdora wê girtine hungiv tê de ye û derdora wê tev bi têl kirine ji bûna ku hirç hungiv nexwin. Erê hûn dibînin. Dola Hewşîn em dibêjin. Dola Hewşîn. Hewşîn. Dola Hewşîn. Li wir çiftlikeke masiyan heye. Li Dola Hewşîn. Geştiyarî cêk turîstî ye vir. Yani ev jor da diçe em niha nexuya ye lê bira dikare biçe. Araba jî diçe. Belê. Cêkî pir xweş e. Ev tehtê bilind serê vî çiyayî Mam Kuçax navê wî. Mam Kuçax. Û li vir jî dolek heye. Mal hene, zevî hene, baxçeyê sêva hene, gûze hene. Mam Kuçax, Mam Kuçax, ha di Mam Kuçax de hûn dibînin wek şikefta jî hene. Du heb şikeftên mezin xuya dikin wir. ئەوەندە بێعەقڵم 400 دان بەدەست خۆم هەڵبگرم ئەمەوە کەس بە پشتەوەم ناژێ ئیندە ماندووم لە ئەوەڵی بەیانەوە کاکە 12 نەفەر دانیشت تا بخەنە سەر چاوەکان سەد 12 نەفەر. Êdî em derketin serî çiya em ê vêga jî xwe ber bi Mehabadê ve berdin. Çend peşkê baranê avêtin a ev der ev boxaz serê meydanê tê gotin êdî Mehabad dest pê dike. Belê ji virê êdî em ê ber bi Mehabadê ve berjêr bibin û gelek vîraj hene em ê di wan vîraja de xwe berdin baran çend peşk avêt îca kam binêrin bê wê dewam bike an neke. Hêvî dikim rojekê Xwedê bi motor jî nesîb bike ku ez bi motorsiklet li van dera bigerim li hemû Rojhilatê Kurdistanê. De tu dikarî bi xwe nesîbê xwe bikî. Erê erê. Belê ew li serê çiyê hûn dibînin baran dibare ewr ewrên reş êdî her diçe zêde dibin. Nêrin Mam Kuçax di bin ewran de ye û baran dibare niha li Mam Kuçax. Dûr ve Mehabad xuya dike. Hin şewqên tavê hê ji ber ku hene disa mal xuman biye ema xuya dike. Kana mermer e mermer jûr derdixin. Çekûç dibêjin. Erê erê. Vir qereqol bû. Pêşa 1984 wefat. 84 belê. 84 wefat kir. Azerbaycan çۆنی؟ باش چی؟ Êdî daketin deştê tam da neketine deştê lê em êdî ber bi Mehabad ve diçin. Ev cih hûn dibînin tev av e eger çile berf û baran bibare tije av dibe çunkî bendav li pêş bendava Mehabad heye û ev çem jî çemê ku ava Mehabad xwedî dike. Lê bes niha hûn dibînin ziwa ye. Gaveke din ez ê bi av bi ku dest pê dike jî nîşanî we bikim heyanî bendavê jî di dîmena de we re parve bikim. Dawiya bendavê digihîje virê bendava Mehabadê. والله ئەمە لانەکان لە دەرەوەی شارین فعلا وەلی ئاو بکەم با پێشتر خەبەر پێ بدەم لەوانەیە. Ava bendava Mehabad e. Dibêjin bendava Mehabad di cîhanê de yekem bendava ku ew qas nêzî bajêr hatiye çêkirin. Ji xwe ez ê dîmen jî nîşanî we bidim hema raserî bajêr bendav dest pê dike. Bide em nêzî Mehabad dibin ew darê ku hûn dibînin êdî ji wan daran Mehabad e. Belê Mehabadî havîna têne vir avjeniyê dikin. Qeyik jî hene li wir. Îhtimalek mezin bi wan qeyikan masiya digirin. Masîvanî dikin. Li pişt vir gundek heye dibêjin gundê Çiyagera ye yanî ji 50 zêdetir grûp grûbên çiyageran li Mahabat heye û li wir her grûbekî malek ji xwe re çêkiriye. Tu wesayît nikarin biçin wir kerebe jî tune elektrîk jî tune. Dem dem wek aktivîte diçin wir û li wir perwerdehiyê xwe pêk tînin. Belê bendava Mahabat belê dewam dike ew şax duwê dolê de jî berdewam dike û divê ew de jî ber Pîranşar ve berdewam dike. Ber bi Serdeştê ve. Belê ew mil ber bi Serdeştê ve diçe. Belê bajarê Mehabad navbera çiyayan de. Ev jî bendava Mehabad. Milekî ber bi Serdeşt ve diçe, milekî wî jî ber bi Pîranşar ve diçe. Gelê Mehabadê ji bo ku bêhn bistîne wî awayî wesayîtê xwe tînin li va dera park dikin û rûdinin tiştine vedixwin, tiştinan dixwin, sohbetên xwe li vir dikin, piştre jî vedigerine malên xwe. Dinya sar êdî.